Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 23 meha Remezanê ji sala 1440 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam û 27 28 28 meha Gulanê ya ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin Mala Muslim ra ji sûretê Maîda ayet 83 heta 89 23 Remezanê ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ev hê jî behsa van Yehûdî û filah hat kir. Ayeta beriya wî got çi? Got ê ku zehf neyartiyeke dijwar bi misilmanan re dikin Yehûdî û muşrik in. Lê belê ê ku zehf jî hejêkirina wan bi ehlê îmanê re heye ew ê ku ew alimine Yehûdiya hebûn û hatine ba pêxember alimê filah helo. Alimine filah hatibûne ba pêxember aleyhissalatu vesselam û ji Hebeşistanê hatibûn wexta ku li Quranê guhdarî kirin Qelbê wan nerm bû û hêstir ji çavê wan hatin û got wela ev heqîqet û ev tiştê ku Quran dibêje û tiştê ku Îsa ji me re niye her du ji yek deverê hatine û wî di îman anî. Xwe Teala behsa van alimê filaha ê ku ji Hebeşistanê hatibûn û va Pêxember aleyhissalatu vesselam wî di îman anîbûn Xwe Teala behsa wan dike. Dibê we îza semî'û Wexta ku vana van alimê filaha bihîstin, guhdar kirin, ma unzîle îla resûlî û wî tiştê ku nazilî bal Resûl bibû yanî Qur'ana ku ji Resûl re hatî, tera tu dibînê ya Muhammed, e'yûnehum, e'yûnehum tu çavê wan dibînê ku tefîzû mîne'd-dem'î ji hêst re diherikin. Çima çavê vana ji hês re diherkê? Mîmma arafû mînel heqî ji ber wê heqiya, ji ber wê heqîqeta wî tiştê heq ku nas kirin. Wexta ku li Quranê guhdarî kirin, fehm kirin ku ev Quran kelamê Rebul Alemîn a, ev ya heq a, ne gotinê ti însanî ne, ne gotinê ku Muhammed ji cem xwe ve dibêje, Fam kirin ku ev û tiştê ku Încîl dibêje ji eynî deverê hatine. Rabû îdî îman anî. Yeqûlûne îdî vê diayê ji xwe re dibêjin. Dibê Rabbena amenna Ey Rabbê me, me îman anî, me bawerî anî bi pêxemberê te, bi kîtaba te a dawiyê Quran, Muhammed, me îman anî. Fektubne ma'eş-şahidîn Tu me binivîsêne bi şahida re. Yanî wayê ku îqrar dikin, tu me jî binivîsêne bi wan kesê ku îqrar dikin bi tesdîqa Muhammed û û Quranê. Ya Rabbî tu me jî bare binivîsêne. Heva va alimê Yehûdiya îman anî. Yanî vayê filaha re, va alimê filaha. Deyîdî hinek Yehûdiyan henekê xwe bi va alimê filaha kirin ku ma çima we îman anî. Ew heyeta alim û ruhbanê filaha ku ji Hebeşistanê hatibûn û li pêxember guhdarî kirin, li Quranê guhdarî kirin û îdî îman anîn, îdî van Yehûdiyê Medînê henekê xwe li wa kirin û lome li wa kirin û wan eybdar kirin ku çima we îman aniya. Ha îdî çi cewab dan? Îdî van alimê Yehûd alimê filaha û ruhbanê filaha ku îman anîbûn çi cewaba va Yehûdiya dan? Û halo gotin û ev jî gotin, Wa ma lena ma çi ji me re heye yanî ma çi bi me qewimiye ku la nu'mînu em îmanê neynin billahî ma çima em îmanê bi Allah neyênin? Wa ma caene minel heqî û ev heqîqeta Quranê ku ji me re hatiya ma ji bo çi em îmanê pê neynin? Yanî ti maneekî, ti sebebekî ku em îmanê bi Allah û bi Quranê newênin ti maneek, ti sebebek nîne. Esbabê îmananînê li cih in. Ya û heqîqeta me lê guhdarî kirî ku ev rastî ye, ev kelamê Rebbil Alemîn e. Eynî ev ew Quran û pêxemberê ku Xwedê Teala di Încîlê de ji me re behsa wa kiriye. Ma çima em îmanê bi Allah û vê heqîqeta ku ji me re hatî çima em îmanê pê nênin? Tu maneek nîne. Bi ser de jî esbab û xwestekê ku em îmanê bênin heye. Û we netme'u û hêviya me heye en yudxîlena rabbuna me'el qewmis salihîn hêviya me heye ku Rabbê me me têxê di nav qewmê salih de yanî me têxê cennetê de bi mumina re. Aha. Ehlul kitabê heqîqî got bê wela ez ehlul kitab me ez qula û yehûdî me bê wela ez bi ya Tewrat û Încîlê dikim aha wê hal û îmanê bi Quranê bi Muhammed bênê. Lewra ew Încîl û Tewrat jê re dibêje dibê îmanê bi Muhammed pêxemberê axirzeman û bi Quranê bênê. Lê belê hingî hê 1400 û tiştek sal berê Tewrat û Încîl bi timametî hê nehatibû lîstin, ew wesf û nîşaneyê Muhammed alimê wa tenê dizanîbû. Milet pê nizanîbû, alimê wa tenê pê zanîbûn. Hengî hebû lê niha êdî ew jî xira kirina. Êdî feasabehumullahu Xwedê Teala wan xudan xêr kir, xêr da wan, bîma qalû bi sebeb vê gotina ku gotin Xwedê Teala Xelat dawa xelata çi dawa? Cennatin ku tecrî min tehtîha el enharu wan baxçê ku di binê wan re çem diherikin Xwe Teala sewabeke wilo dawa û xalidîne fîha wê ebedî tê dimênin ha we zalike cezaul muhsinîn ceza û xelata ê ku qenciyê dikin qenciyê bi çi dikin bi îmanê gava îman anî qenciya mezin ev e. Qenciya mezin ne ew e ku tu tiştekî dunyewî, menfîeteke dunyewî, xwarinekê, tiştekî tu bidê hinek însanan alîkarîkê bare bikê. Belê ew jî qencî ye. Lê ku îman nebe ew qencî li axiretê fêde nake. A ê ku muhsin bin, ehlê qenciyê bin, cezayê wan e ev e. Lê wellezîne keferû, lê evan ehlulkîtabê ku kafir bûne, We kezzebû bi ayatîna û ayetê me yê Quranê li xwe rê qulibandine. Haşa ku ev Quran ne kelamê Xwedê ye, gotin Muhammed ne pêxemberê Xuda ye. Hevanê wilo, ulaîke eshabul cehîmî, evane hevalê cehennemê ne. Ev çû. De êdî hinek eshabiya gotin ku em ê her tim li mêj bikin, em ê rojî bigirin, em bi şev ranasin, em ê rabin ji xwe re teheccuda bikin û bi ro em ê bi rojî bin, em dest nadine pîrekê xwe, em di berê pîrekê xwe de narazin, em ê xwe ji pîreka dûr bikin, em nêzî pîreka nabin, bêhna xwe ji xwe nadin, em goşt naxwin û em li ser doşeka cilka nerm em narazin, yanî em ê wilo dev ji xwe berdin. Hema em ê li mêj û rojî bigirin. Û sineta bikin û bi şev rabin nêjî xewa kêm em ê hindik xewê bikin û ji xwe ji binî em dest nedine pîreka wa dibo qey bi vê şiklî yanî em ê xwe zehf nêzîkî Xwedê bikin qey wê zehf xêr bê wê bibê sebebê nêzîkbûna me ji Xwedê re em ê nêzî Xwedê bibin wê Xwedê ji me razî bibê yanî wa ji xwe re wilo hesab Erê. Êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Piştî ku hinek eshabiya ev qerar dan, niyeta wilo kirin, êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got çi? Got ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman anîna, la tuharrîmû teyyîbatî ma ehallallahu lekum. Wan tiştê paqijê ku Xwedê ji we re helal kirin, hûn li ser xwe heram nekin. Ya Xwe Teala xew ji te re helal kiriye çima tu dibê ranazim? Xwe Teala bêhna xweş li te helal kiriye çima tu dest bêhna xweş li xwe nadî? Xwe Teala xwarina goşt gotiye goşt jî bixwe xwarinê xweş. Goşt li te helal kiriye, çima tu dest goşt naxwim ez ê li xwe heram kim? Xwe Teala pîrek ji te re helal kiriye, çima tu de nazewicim a nêzî pîreka nabim a dest nadime pîrek? A bi helaliya xwe ez berê helaliya xwe de narazim. Xwe Teala cilik, ava mesela ev balgeh li pişt me ye. Yanî ev balgeh û ev doşeka di bin me de mesela morşike, du morşikê nermê di bin me de ne. Du balgeh yek li pişt me ye. Ê guhana ev balgeh nebe, pişta me li batonê be, bicemidê em nexweş bikevin baş e. An Xwedê Teala ev balgehê nermik ji me re helal kiriye em bidine ber pişta xwe em îsreheta xwe bikin. Xwedê Teala helal kiriye ez bêna wala em va tişta nakin. Êdî ev ne îslamî ye. Xwedê Teala got ey ehlê îmanê van teyîbat tiştê xweş ê paqijê ku Xwedê ji we re helal kirin wan heram nekin wela te'tedû û ji hed û sînorê Xweda derbas nekin yanî ji emrê Xwedê te nekevin. Înnellahe la yuhibbul mu'tedîn Xwedê Teala hej însanê ku sînora derbas dikin Xwedê Teala hej wana nake. Sînora nebûrênin, helalê Xwedê heram nekin û heramê Xwedê jî helal nekin. Fehmû? Ê niha dinya alem çi dike? Helalê Xwedê, heramê Xwedê dayîne derehenê, wa ji xwe re hinek sînor danîna. Tişta ku Xwedê helal kiriye heram dikin, tiştê ku Xwedê heram kiriye helal dikin. Zina serbest e. Îçkî qumar serbest e, faîz serbest e, qanûnê kufrê serbest in, tazîbûn û rûtbûn û çîplaxliq serbest e. Kêr nayê. Wana Xwe Teala hay ji vanê min nake. Û we kulû û gelî ehlî îmanê bixwin Mîmma rezaqekumullah ji wî tiştê ku Xwedê kiriye nesîb û rizq ji we re helal in, lê belê bi helalî bixwin. Teyîben bi paqijî bixwin. Ev tişt helal û teyîb e. Belê. Naxwe tiştê ku me destûra we daye û tiştê paqij hûn ê bixwin. Paqij çi ye? Tişta xweş kîjan e? Tişta ku Xwedê helal kiriye xweş e, tiştê ku helal nekiribe ne xweş e. Keyfa te jê re were jî piştî ku Xwedê serbest nekiriye, heyra dibe keyfa min jê re tê. Keyfa te jê re were jî tu naxwî. Piştî ku Xwedê gotiye na na. Ê naxwaze ê ma mêvandarî bike. Mêvanê tê wir ez mêvanê te bim. Ji xeynî xwana ku te daye ber min bê izna te ez ê herim. Ji mutfaqê ez ê xwarineke dî ji xwe re çêkim. Ez ê bê na heyra keyfa min jê re tê. Tê aciz bê an na? Tê bêjê min a ya ev çi mêvanekî bêedeb e an na? Te ji min a te çi hazir kiribe divê ku ez wê bixwim. Ez bê na wela heydê bê xanê birjêna bê bavêje keyfa min ji vê re ne hineke dî ji min re bêna. Yan ez bê izna te herim. Mêvan û zêdekarî. Kêrnayê. Îdî em jî li ser erda Xwedê em ebdê Xwedê ne, em li ser erda Xwedê em mêvan in. Bê Xwedê çi ji me re helal kiriye, çi ferz kiriye, çi emir kiriye, çi serbest kiriye, çi yasax kiriye dibê ku em wan bikin. Wetequllahe lezî Bitirsin ji wî Xwedayê ku entum bîhî mu'mînûn ku hûn pê bawermend in. We îman pê aniye teqwayiya wî bikin. Êdî di behsa sûnda de. Ê canan sûnd dixwin bê erê wallah wala ya naçim wala ez naxwim. Ê canan ho sûnd nadixwîn wala ez nakim. Wilo ziman elimî ye. Ketiye ser zimanê min ho na wala ez hano nakim û piştî êdî min ho dikê. E gelo ev sûnd e an ne sûnd e? Ava ku wilo ketiye ser zimanê min hov ev ya son nayê hesêbê wê ana xwe talib asa wê kiriye. Dibê la yuaxizukumullahu Xuda li we nagirê. Yanî hûn pê gunehkar nabin bi çi? Billagwi fî eymanikum bi wan sondê wê lagw ê pûç û beredayî. Bi wa sondê wê pûç Xwedê li we nagirê yanî guneh tê de nîna. Ew sondê pûç kîjan ewî ku hema wilo tu ser ziman tê. Yanî niyeta min ne ew e ku tu sond bixwî dibê wela wellahî ez ê filan tiştî kim yan wellahî ez nakim. Yanî di wê kêlîkê de sond nayê bîra te wilo ji xwe hatiye ser ziman. Te însan bê erê wellah na wellah erê halo wellahî halo billahî halo. Ev ya ketiye ser zimanê însanî. Niyeta wî di wê kêlîkê de ne sond e. Lê wextê ku di wê kêlîkê de niyeta te sond bê, wellahî ez vê telefonê narajimê de. Wilo gava te dibêje wellahî ez narajime vê telefonê. Gava te got niyeta te tu son dixwê û tu bi qesd niyeta ê naxwe got te rahiştê dê tu pê gunehkar dibî. Lê wadê ku hema wilo bi ser ziman te got û dilê te de son derbas nebû ew mo pê gunehkar nabê. Ên yekî ku sonda xwe yî dibişkênê cezayê wê çi ye? Got welakin lê belê yuaxizukum Xwedê Teala li we digirê bîma eqedtumul eymane bi wayê ku we bi niyeta xwe bi qesda xwe we li ser sond xwarî. Ha Xwedê Teala êdî hûn wê sondê bişkênin û xira bikin hûn pê gunehkar dibin. Wellahî enara ji me vê telefonê nadên me erdê. Min bi qesda sondê got û rabûm mirayiştê de min danî erdê, eva ez pê gunehkar dibim, min sonda xwe şikand, divê ku ez kefaretê xwe bidim. Cezayê ku min sonda xwe şikandiye kefaretê wê çi ye? Fekefaretuhu, kefaretê wê sondê, ji bo ku ew gunehê sondê ser te herê, tu pê gunehkar nebê, piştî ku we sonda xwe şikand, ît'amu eşeretî mesakîna. Min xwarinê bidine deh feqîran. Min awsatî ma tut'imûne ehlîkum. Ji nîvê wî tiştê ku hûn dine ehlê xwe. Yanî tu kîjan xwarinê dê zarwê xwe pîreka xwe? Eynî ji wê yanî. Bê hûn çi dixwin tê wê xwarinê bidê feqîran. Ya axleb. Yanî ne ya kêma kêm û ne ya bahaya baha. La a'lahu we la adnahu. Ya bê hûn çi dixwin hûn ê wê dixwin. Ne kêma kêm û ne zêde zêde. Ne got here xwarina ya belkî tu herro goştê sewêl ê paz mas di nav xwe kêlo bihayê bi çi milyonî maye. Ne got bê here ji wî re ya biha biha bikira û ne got êdî ya pîska pîs dibe ez ê du bacan û du tirozya û nanekî jê re kirim ha ji te re bo xwarin. Û ne wilo jî ne wilo jî yanî xwarina ne biha ne ya arzan. Erê, naxwe cezayê kefaretê sondê ew a ku xwarinê bidê deh feqîra ew kîswetuhum yan tu deh feqîra bi cil kî. Hema ku navê wa cil bê. Yanî qetek cil. Ne lazim a tu ser û bin hemû a bi cil bikî. Yanî fanêrekek bê, şalek bê, gumlekek bê. Yanî qetek cil. Yek herekê qetek cil jî tu ji wa re bikirê. Bes e, ne got tê şal jî gumlek jî tê jê re bikirê na. Yani tu şal jê re bikirê bes e. Mesela tu destmalekê şaşikê ku bavê ji ser serê xwe. Yani destmalekê ji pîrekê re bikirê çê dibê. Yani îzarekê tiştekî ku bide pêşiya xwe. Dibe dibe ez ê va hemû bidime yek feqîrî. Xwarina dih şexsî ya zêde yek feqîrî jî çênabe. Gereke her feqîrekî tu wî bi xwarin kê. Yan her feqîrekî dih feqîra tu bi cil kê. Ew yan jî tehrîro reqebetin azadkirina koleyekî bawermend. Her wekî kefaretê kuştinê wê ziyarê. Ê femen lem yecid kesê ku xwarin dest neket ku xwarin bidê feqîra, cil bi dest neketin ku cila bidê dest feqîra, fesiyamu selasetî eyyamin wê sê roja rojî bigire. Neydi kîjan nîvana bikê û ne lazim e va roja jî pey hevdû bigire. Ama sê roj rojî pey hevdû bigire çilo bikê. Ha zalîke ev tiştê ku me gotî kefaretu eymanîkum kefaretu eymanîkum ev kefaretê sondê we ne. Îza heleftum wexta ku we sondek xwar û we henestum û we sonda xwe şikand. Wehfazû eymanekum sondê xwe bi cih bênin. Yanî gava te sondek xwar wê sonda xwe neşikêne. Lê heger te dît şikandina wê bi xêrtir bê bike. Weke niha tu got wellahî naçime camiyê. Em bê were camiyê tu bê na em sond xwariye ez nayê. Ya te sond jî xwar bê hatina te bi xêrtir a. Wê sonda xwe bişkêne û kefaretê wê bide. Yani em bê wellahî filan kes naştexilin. Kuro biştexila tu pê gunekar dibê. Wê na wele naştexilin. Min sond xwariye. Ê ne tu neştexilê gunehtir a. Sonda xwe tu bişkênê kefaretê wê heye. Xwe Teala gotiye wê gava te dît qençtir a. Tu sonda xwe bişkênê bi qençtir bê, sonda xwe bişkêna û kefaretê xwe bide. Yanî di tiştê qenc de em ê sonda xwe bişkênin. Got mesela ji ser kirina qenciyekê bê ti însanan hev bênê ha di deverê wilo de sonda xwe bişkin kefaretê xwe bidin. Ha kezalîke eynî weke vî tiştî bê çawa Xwe Teala behsa sonda ji me re beyan kir û eşkere kir. Yubeyyinullahu lekum Xwe Teala ji we re beyan dike tişta ehkamê dînê xwe, quralê dînê xwe hemû ji we re beyan dike leallekum teşkurûne. Hêvî heye ku hûn li ser vana şikir bikin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbil alemin.